Di vê beşa xwe ya sohbetê de em ê behsa dermanên folklorîk yên kurdî yan jî em bêjin yên kurmancî em ê van bikin. Tabî em behsa dermanan dikin ku hinek derman ew in ku bi hinek malbatan tenê çareser dibin. Wek em bêjin seyîd in ya jî em bêjin ocaxek heye, malbatek heye nexweşînan, bîrovan em bêjin gelek nexweşîn in heta em bêjin zerikan tedawî dikin. Gelo evana bingeha wan ji ku derê dertê? Heqeten jî zanist yanê bilim, ilim li vê meselê çawa dinêre? Bi aweya em bêjin wek çîrok û destana lê dinêre yan heqeten jî ciyê wê heye? Ku ciyê wê tune bûna hê jî a ana vê saetê di vê salê de me behsa vê yekê dikir elbet ciyekî wê heye. Elbet divê lêkolîn jî li serê were kirinê. Elhemdulîla lêkolînvanên me li ser vê mijarê jî xebitîne. Van yekan jî berhev kirine. Îro heta ji destê me hebe em ê behsa dermanên kurdî bikin yanî sepanên kurdî. Mesela em bêjin kesek heye bîrovek destî wî de çêdibe. Gelo ev bîrov çawa dihate tedavîkirinê? Berê çawa bû? Heqeten jî tedavî dibûn nedibûn? Em ê li gel van yekan em ê bigerin, em ê li dû van tiştan bin. Kesê ku pirseka we hebe, hûn ji tiştekî bixwazin gotinekî deynin ser gotina me, bixwazin ser vê mijarê hinek tiştan li ser vê mijarê zêde bikin, agahiyekî bidin me li ser ya Facebookê, Twitterê, Instagramê an xeta me ya WhatsAppê hûn dikarin mesajê xwe bişînin. Di nava programê de jî ez ê van mesajê we ez ê bixwînim. Mêvanekî min heye. Doktor Tekîn Çîfçî li ser vê meselê lêkolîneka berfireh kir ku van yekan berhev kir. Îro niha li stûdya min e Kekê Tekîn Çîfçî. Ez benî tu bi xêr hatî. Ser sera ser çawa re hatî. Tabî Doktor Tekîn Çîfçî ne tenê li ser dermanê kurdî dixebite ku kilam û jin kitêbeka wî jî di destê me de heye. Wek bêjin kilamên yên evînê yên dengbêje dengbêjan de ê jin di destê me de ye û Zeviya Ramûsanê, ev jî wek çîrokek e li hemberê me, di kitêbên wî jî hene, tabî tezeka bi berfirehî li ser dermanên kurdî jî xebitiye, ew jî niha hazir û amade ye, îşallah wê di demeke nêzîk de çap jî bibe ez bênî. Îca Kekî Tekîn, malûm e dermanên me, tedaviyên me yên yên kurdî, yên kurmancî bi sedsalan e tên bikaranînê. Hinek malbat hene heta em bêjin Zarokên wan, neviyên wan, nevîçirkên wan, wan tedaviyan dikin. Lê tenê wê malbatê dike. Tenê wê ocaxê dike ji em bêjin. Tenê ew şexs dikin. Dibêjin ku ewan şexsan destê wan şîfa ye, derman belav dikin. Ev ê malbatê şîfadar e. Dibêjin ku giya nizanim kîja giya ji kîja çi re baş e. Dibêjin nizanim destê te bîrov çêve her rake tûyekî bizivirîne. Ez venî meriv vana wisa kom bike. Ev wisa Çîrok dertên holê, destan dertên holê wek vê destana te çîroka ku te nivisandiye Zeviya Ramûsanê. An heqeten jî bingeheka wê heye, tu çawa li vê çarçoveyê dine pêşî em çarçoveyek ji xwe re xêz bikin dûra me bikeve nava mesele û mijara. Spas dikim. Nexweşîn li na hetî ku însan hatine ser derê dinyayê, nexweşîn û mirin jî parçeyek ji jiyana însanê ye. Yanî mirov tên dinyayê û di temenekî ku dijîn de bi hinek nexweşiyan re rûbirû dimînin. Ew heçî roja ku însan hatiye xuliqiyê ji alê Xwedê ve hatiye xuliqandin û heta îro hatiye dewam dike. Belê. Çi ye mesele? Dema ku milet bi pirsgirêkeke rûbirû ma ji xwe re çareseriyekê digere. Ev çareserî heger ku bi cî bê bi ser bikeve, îca weke kevneşopiyeke berdewam dike. Belê. Digihêje ser hev du. Bi demê re mirov Navên nexweşînan diyar dikin û ew nexweşîn bi hinek ceribandinan bi rêya cerba yanê Tirk dibêjin ku deneme yanılma yanê biceribîne heger bi ser ketî bidomîne heger bi ser neketî dev jê berde. Bi vê em bêjin nêrînê meşiyane nexweşîn hêdî hêdî dabeş kirine diyar kirine ji wan re li çareseriyan geriyane di piştî ku wan çareseriyan hinek di pirsgirêkan de bi ser ketine îca wekî kevneşopiyekê berdewam kirine. Bi demê re hinek kes vî karî em bêjin wekî perçeyek ji jiyana xwe û hinek jî bi têkiliyeke aborî yani bi awayek ku karibin pê debara xwe bikin wekî pisporiyeke meşandine ji wan re jî em ocax dibêjin. Ocax bi xwe du reng hene, du bi du awayên heta bi sê awayan ocax ocaxî bûn çêdibe. Çi yê vêna? Yek bi hatina îslamiyetê bi qebûlkirina îslamiyetê pê ve malbatên ku xwe digihînin ehlê beytê ya jî. ku dibêjin em seyîd in ji malbata Hezretê Pêxember aleyhîsselam tên. Ew bi destê xwe nexweşîna derman dikin, çareser dikin. Ji wan re dibêjin ocaxên seyîdan ya jî ocaxên dedeyan em dibêjin li herêma nav elewiyên civakê de. Hinek jî ji wan bi aliyê destdanê yanê kesek nexweşîneke derman dike, piştî ku ew kesa pîr dibe, dixwaze ku ew çareserkirina nexweşînê berdewam bike ji aliyê malbateyê ve. Ji nav malbata xwe de kesekî yan kesekê yanî jin mêr ferq nake destê xwe dide wan kesa û î jî êdî ew kes wê nexweşînê derman dikin yanî çareser dikin. Ew jî wek sîlsileyekê dewam dike heta nevî wan nevî çir çirkê wisa dewam dike heta îro hatiye. Ew jî rêya duyemîn e. Rêya ocaxîbûnê ya sêyemîn jî bi rêya xevnan ya jî bi rêya dîtinan, tecrûbeyan. Yanî kesek heye em bêjin xewnekê dibîne, serê ser di xewna xwe de ew kesê ku tê xewna wî em bêjin kesekî qencê Xwedê em dibêjin di nava hinekê de ew jê re dibêje ku nexweşîna te ev e ya jî filan nexweşînê bi vî hawî derman bike tê baş bibî, serê ji bê radibe ew wê xewna xwe bi cî tîne. û baş dibe. Piştî ku baş bû wê xewna xwe ji derdora xwe re dibêje, îja kesên derdorê civakê tên serê li wî kesî didin. Ew jî wî tiştê ku di xewna xwe de hîn bû bi kar tîne û êdî wê nexweşînê berdewam dike, çareser dike. Piştî ku demekê îja ew kesa bi nav û deng dibe, berî ku bimre ew jî destê xwe dide kesekî ku pê bawer be ku karibe wî hewî bimeşîne, ew jî wî herdam dike. Ê sêyemî jî bi riya dîtinê, em bêjin tu Kesekî pirsgirêkeke çareser dikî, nexweşîneke derman dikî, ez jî li têm ber destê te carê alîkariyê te dikim, li te dinêrim, tu çi dikî, çawa dikî, ji kîjan nebatê çi çiqasî li hev dixî ya ji kîjan amûran bi kar tînî. Weke Hekîmê Loqman. Belê belê belê, kîjan rîtuelan bi kar tînî, ez li ber destê te mezin dibim, îca piştî te ya hîn tu sax î ez ê ji xwe re ji te vediqetim karê te dimeşînim ya jî bi destûra te Piştî ku te wefat kir ez cihê te rûdinim û wê wek hekîmê Loqmantiyê dewam dikim. Belê. Çarçoveya vê giştî wiha ye. Belê. Vana çareserkirina nexweşîna ya me hin kes û malbatan ve girêdayî ye. Û hinek nexweşîn jî hene ku kêm zêde her kes dizane, di nav malê de her kes dema ku pirsgirêkeke rû bi rû dimîne bi xwe çareser dike. Belê. Çi ye mînak ez bêjim serma girtiye Dare giyekî tîne dikelîne, avayî vedixwe. Vêna kêm zêde ne hevcê malbatekê, ocaxekê ya jî seyîdekê ku meriv serê lê bidê. Kerem. Belê. Ez vênê dixwazim vê jî hîn bibim. Niha Belê. te çarçoveyekî te ji me re çêkir. Yanî hinek nexweşîn hene îllakî divê meriv here cem wî şexsî. Belê. Têdî mesela di meriv tibê de jî em bêjin tê ku meriv Nexweşînek dikeve, meriv bijîşkê herî baş digere. Meriv derdora xwe, çewreya xwe meriv dipirse, meriv dibêje ya ku Pisporê wî karî kî ye? Pisporê wî karî ka kî ye? Meriv heta ku xwe digîne wî. Heta em bêjin li Fîzanê be jî em meriv diçe li Fîzanê, meriv diçe cem wî, meriv tedaviya xwe dibe. Lê hinek tişt jî hene ku tib jî li gel wan bêçare dimîne. Mesela tê bîra min ku di zaroktiya xwe de ez piçûk bûm, zerikî ketibûm. Ku zarok tevek ji xwe zerikî dikevin. Îllakî di heyata xwe de her şexsek zerikî dikeve. Tib mesela çareyeka din jê re dibîne bi tedaviyan bi îlacan ya jî em bijim dermanê yên tibbê çarekî jê re dibîne. An jî hinek metodên yên kevn hene mesela wek sinetkirinê em bêjin zerik ji wan dibe. Lê Ya ku ez çûm cem wê, qîza şêxekî bû. Rakir cilêtekî, pişta guhê min jê kir, xwê danî serê, gotê he sê çarşema werî û tê baş bibî. Sê çarşema ez çûm û zerik bi min re nema. Tabî metodên wê, yanî em bêjin çêkirina wê, pişt guhê meriva jilê dike bi awayeka çawa divê meriv vêna bêje yanî her kes divê neceribîne vê yekê. Ew zineeteke, sineteke û hunereke û zanîneke bêguman. Lê li gel wê hinek tedaviyê dijî da min. Wê em bêjin qîza şêx. Gote divê tu li mahsiya jî binêrî. Hera hewzekî û li mahsiya jî binêrî. Di dawiyê de em bêjin ez çûm eskeriyê, ez hatim min zanîngeha xwe. Min vê yekê meraq kir, min lêkolîna wê kir. Min dîte ku têkiliya di navbera rêntina mahsiya û çava de, hereketa çava tetîk dike ji bo ku zerik wê Em bêjin ava ku tê ser dermankirina zerikê dikeve hereketê, çav dikeve hereketê û zerik jî ji meriva diçe. Aslında tedaviyeka kurdî ye li nava tibê de tune ye. Alîkî wê efsûnî jî heye belê. Alîkî wê efsûnî jî heye. Rast. Ez bê di vê çarçoveyê de meriv van mesela binêre. Heqeten kesên zane jî hene û kesên. Mixabin ê nezan jî hene. Dema lêkolînê çi derkete wisa çîrokê balkêş derketin hemberê te? Belê. Niha dermanê kurmancî du aliyê wê hene. Yek jî me ji bîskadir me behs kir aliyê wê mudaheleyê yanî tibiyê. Yek jî aliyê wê baweriyê ye. Tiştê we qal kirî piraniyê wê bi aliyê baweriyê ve girêdayî ye. Yanî dîtina nêrina masiya û derbasbûna zerkê bi baweriyê ve girêdayî ye. Lê belê cîletkirin yanî jêkirina bi serê cîletê xwînkirina paş guhê meriva ya jî em bêjin eniya meriva mudaheleyek tê de heye. Wexta ku mudahele dibe ew xwîn derbas dibe û piştî ku ew xwîna hebikê em bêjin jî hate herikandin tê bawerkirin ku ew xwîneke pîs e, xwîna zerkê, ew xwîn ji canê mirov dertê û mirov rehet dibe. Yeka dij heye. Ew jî çi ye? Berê dema ku zarok bi zerkê diketin, zarokê ku temenê wî em bêjin 4-5 sal e belkî hinekê zêdetir be, diçûn kesên ku zerkê dibirin cem wan kesan, wan kesan wisa bi nermî nêzîkî kesî dibûn, bala wî kesî belav dikirin, carekê ve bi xamî ve em bêjin şiqamek digihandin paş guhê wî û zarok ditirsiya. Bi vê tirsînê re digotin zerka wî derbas bûye. Bi rastî jî hinek kesa de ew bandor heye lewra viya tiştekî derûnî ye, psîkolojîk e. Yanî derûniya însanan hinek tişta dike nexweşîn, ew nexweşîn ji wek awayekî fîzîkî jî derdikevin holê. Mesela em bêjin mînak mîda merivekî dêşê, diçe cem doxtor, îro doxtorê tibê jî dibêje ku ji ber stresê ye. Te ji xwe re tiştekî kiriye xem, xemên te xemên giran xwarine, tu ji xwe re dikî pirsgirêk, ji ber wê jî ew pirsgirêk li canê te dibe êş, ji ber wê jî mîda te dêşê ya jî serê te dêşê. Ya jî kesek meriva aciz dike, ew kesê ku hember ku pir aciz bûye tedî qeyrana din derbas dike. Ew tê çi watê? Di navbera têkiliya însanan, di navbera axaftinê de, di navbera jiyanê û di navbera em bêjin nexweşînan de têkiliyeke psîkolojîk heye. Belê. Yani peyv bandore li ser cendekê mirova dike. Bende li ser bedenê mirova dike. Alîkî wê bû. Aliyê dinê jî me got bawerkirin. Bawerkirin heçî ji aliyê ilmî ve em bêjin pir tiştekî zanistî neyê qebûlkirin jî aliyekî wê rastî jî heye. Çi ye ku meriv tiştekî bawer bike ew tişt kêm zêde pêk tê. Ji nexweşîn çawa derketin holê? Mesela me got çawa ew bawerî çêbûye? Ya jî me got bîskadinê me got min hinek mirov hene diherin doxtoran çarese çariyên çareyê nabînin ji nexweşîna xwe re diçin cem kesên dinê hekîmên kurmancî ji nexweşîna xwe re çareseriyê digirin. Vêya du aliyê wan e. Yek Dibe ku 100% ew nexweşîn bi em bêjin rêbaza derûnî ya jî bi rêbaza em bêjin ocaxa pifkirinê, belkî tifkirinê, belkî bi em bêjin mudaheleyên ku di hekîmê kurmancî çê dikin dibe ku ser nekeve, baş nebe. Lewra hinek nexweşîn hene ku em bêjin wek kansêrê, wek şêrpençeyê dibêjin. Heger ku tedawiyeke ilmî ya zêde zêde nebe piranî bi mirinê mixabîn encam dibin. Lê belê Gelek tişt jî hene ku bi van tedawiyên hekîman baş dibin, bi ser dikevin. We got mînak hûn ê çawa bidin? Mînakeke balkêş heye. Kesekî nas ku ez jî têkiliya me ji pê re heye, nasîna me jî heye. Dema ku diçe leşkeriyê odeyek lê re tê de dimîne û nobetê digire. Sobeyek heye, di wê sobeyê jî em bêjin neftê bi kar tînin, bi wê sobeyê germ dikin, hundir germ dikin. Îca bi şaşîtî ji dêvla em bêjin mazota şewitandî benzînê vala ser teneke dikin û bi carekî ve ew hundir tev de dibe agir. Ew kesan û hevalên derdora wî xwe hewl didin ku derkevin derve derî jî nikarin bibînin di wê şewita şewatê de gelekî dişewitin ez bêjim. Nexweşa radikin nexweşxaneya Gulhaneyê Wê çaxê a tibê, nexweşxaneya tibê a eskerî nêzîka heft heşt mal wir dimîne. Çare jêr nabînin. Dibêjin li ji me ew hew tê em nikarin çareser bikin wî nexweşî. Ew nexweş malbata wî tîne gundê me û îca hekîmên kurmancî em bêjin dora wî dicivin. Em çi bikin çi nekin nexweşîn çi ye şewat e. Şewateke gelekî zêde ye. Hemû laşê wî kesî şewitiyê. Jê re dermana çêdikin. Çi dermana çêdikin? Her roj nêzîka 20 sî heb hêkên mirîşka tînin, tenê zerkeyan jê vedixitin, aliyê spî wan dişewitînin û qaşilê bi heyvên tal wana jî dikutin, nav de dihêrin wek arvan dikin, dişewitînin, dişewitînin, piştî ku em bêjin weke rijiyê reş bû, hinekî rûn, rûnê zeytê tevlê dikin û bi baskê mirîşkan ya jî dîkan. Yani ji ber ku nexweşîn xedar e û êş giran e ji bo ku nexweş neêşê bi baskê em bêjin dîkan ya jî mirîşkan ya jî em bêjin teyrên dinê wê nexweşînê hêdî hêdî her roj her roj wê nexweşê ew dewam dikin. Yani wî dermanê lê dikin. Piştî sê çar mehan ew nexweşa rabû ser xwe ji nû ve bedena wî em bêjin ser xwe hat, mû ji canê wî derketin. Nexweş ji nexweşîna wî şop helbet hinek ma lê belê tenduristiya wî baş bû. Piştî wê zarokê wî çêbû tevlî malbatê bû ana jî sax e û li herêma me dijî hene esnafê dikin. Ev bû çi? Ve got hinek ciyê ku ilm divê nema ez karim çareyekê jê re bibînim, dibe ku çareya wê nexweşînê di nav gal de hebe. Belê. Ev ê wêna derdixe pêşiya me. Ez benî gelek kesên mesaj şandine palûkan mesela şandine. Palûk û ya jî em bêjin. Balûk belê. Ba ya jî dibêjin balûk mesela hinek ji wan re dibêjin. Tabii nexweşînên yên em bêjin yên cîldê ne vanekî. Belê belê. Heta hinek nexweşîn hene ku Bi xwe jî mesela dibêjin ji palûkan re dê herî ba nizan kîkî ew ê darê tûyê wisa ew biqurfîne ew ê girê bide ew ê palûkan re. Me bi çavê xwe nedîtiye lê derdorê me gelek kesa gotiye tedavî dibe. Hinek nexweşînên nexweşînên me jî mesela temaşevanên me mesajê wan jî di navê de meseleya palûka heye. Çawa tê tedavîkirinê li herêmê meseleya palûkan wan nexweşînên cîldiyê? Belê. Nexweşînên cildiyê ji ber ku xuya dike, kêm zêde milet li çareseriyê wê geriye û dermanê wê jî dîtine. Bi taybetî mesela mirîstan em dibêjin, bîrov, balûk, yılancix vana nexweşînên cildiyê ne. Yanî cîkê meriv ya dixure ya ji kulek jê dertê ya jî belalûk jê dertên. Li çare ji ber ku nexweşîn xuyayî ye, derfeta ceribandina dermankirinê jî heye. Yek ji vana balûk in. Balûk dibêjin, belalûk dibêjin, tirkî jê dibêjin nasir belkî. Cuda navê wan li gor herêman diguherin. Bi taybetî jî ava qirêj digihêjin nexweşan. Yani dema zaroktiyê de kêm zêde destê gelek kesan de peyda dihatin. Ji ber ku berê em bêjin sîstema avê ya aniha kanalîzasyonê tune bû, ava qirêj û paqij gelek cihê tevlî hev du dibû. Di destê mirovan de cihê ku bi avê temas kirine, di ningê mirovan de nexweşîn derketin. Belalûk di destê min jî derket. Wek mînakek ez ê bêjim. Li cem me kesek hebû, gotin balûgan dibirre, here ba wî bila balûga te bibirre. Yanî evîna seyîd e, evîna. Malbatek e, ne seyîd e, ew jî malbatek e, ocaxek e. Dibê jê re dibêjin ocaxê balûgan. Bi malbatî ew malbata hemû vê nexweşînê derman dikin. Çawa çareser dikin ew wek rîtuelekê bi kar tînin. Bi rastî dermanekî çênak narin serê. Ez çûm balê. Hebekî cehê rahiştin heba cehê, dora balûkê xêz kirin û paşê bi tayekî em dibên dezî, bi tayekî zirav girê dan, serê wî ewkî jê kirin, serê wî tayê zêde jê kirin, gotin vî tayî û vê heba cehê li hev dibijîne, bibe têxe serê sêrêyekê. Têxe sêrêyekê heta ku ew heba cehê û ew tayê hebikî riziyayê wê balûka te jî derbas bibe. Ez hatim min gotina wan çêkir. Bi rastî jî di demeke kin de şixulê 15 20 roja de ew balûga min derbas bû îro jî ser destê min tune ye. Hocam ev hêna mînakeke. Hinek jî vêna ya. Mesela yanî bawer mitolojîk Ez bawerim bi baweriyê ve girêdayî ez bawerim. Ez bawerim baweriyê ve girêdayî lewra dibe ku ew nexweşîn ew balûk Ne ji ava qirêj dibe ku ji ber pirsgirêkeke tenduristî yan ji ber stresê, ji ber xemekê jî dibe ku ji destê mirov ya ji cihekî derketibe. Ya jî dibe ku ji ew em bêjin mudahaleyê ku heba cihê hatibe kirin, tiştekî di nava cihê de hebe, bandorekê ser laşê mirov bike û ew derman bike belkî. Meriv vêna nizane. Hinek cihan jî em dibên dendûreşk, dirîreşk dibêjin. Dirîreşkê şaxê wê wek we gotî jê dikin, dixine binê erdê. Dîsa devê sêreyekê divê li pişt xwe nenihêre, derbas bibe, here malê heta ku ew ewkê hişk bûye, em bibêjin ew şaxê dirê reşkê cî de hişk bûye, wê balûgê te jî derbas bibe. Hinek ciyan noka dixin avê, dibê bijimêre çend heb balûgê te hebin, hewqas hebê noka têxe avê, wan nokana em bêjin heta serî be bêhne nepixîn ê binepixin, piştû bikin nepixîn wana bibe têxe cîkî binê erdê, Heta ku ew heba nokê riziyayê wê balûkê te jî derbas bû. Hocam mesela ev. Balkêş e yani vêya me got baweriyê ve girêdayî ye. Heqeten jî yani mesela nok û ya jî em bêjin ce ya jî em bêjin benikekî ya jî darkê tu yê aslında wek te jî got mesela. Maziyê çinarê mesela hema jî wisa jî wisa. Ew kê çinarê jî mesela dikin. Pelê çinarê. Pelê çinarê. Hocam di vir de ancak meriv bere bêje. Qenaetek heye, baweriyek heye yan jî em bêjin. Tu li wê qenaetê li xwe dikî û tu tedavî dibî. Belkî me dikare bêje girêdayê stresê ye. Lê ez bawer im tu vêna tu ji herî ji Ewropayê re ji kesekî re bijî ya jî em bêjin bijîşkên me yên ku neketine nava dermanên kurdî ya jî neketine nava gel ê bêjin yaw ev ev vêna gotina te Xurafeyê, xurafeyeka mezin e jî. Lê Em wisa tedavî dibin. Ev jî rastiyeka me ye. Wek te mesela bi xwe te bijeribandiye ez bêjim. Di wir de jî tiştekî dî jî heye bi rastî min bi 164 kese re hevpeyvin çêkir rû bi rû û her hevpeyvinek me jî nêzîkî du sê saeta dajot. Bi rastî kêm zêde me qala her tiştî dikir û ew kesek me wan re hevpeyvin çêdikir bêtir bi serpêhatiyên xwe ve wek mînak nîşan didan me. Yanî ew jî çi dira bi me dira fêmkirin, ew kesê ku ji me re behsa nexweşîna û çareserkirina wan dikir, ji cerebeyên xwe û baweriyên xwe ew encam derdixist xwe lê ji me re digot. Min tiştek fêm kir, kesên ku bi taybetî ji ocaxên ku bi wan re hevpeyvin çêkirî de min ji wan fêm kir, Nexweşînên ku nehatine çareserkirin yanî kesekî hatiye cem wan, wana dermanek lê kiriye û ew nexweş baş nebûye yanî ew pirsgirêk çareser nebûye. Ew wan mînakane nediran ber me. Yani tiştekî wisa tune ye. Yanî hinek kes heye ez bêjim çûye serî li wan daye, wana dermanek daye û bi wî dermanî ew kese baş nebûye. Ew mînakane nediran. Tenê mînakên ku bi encam girtine, encamên baş girtine dest xwe ew mînak didan me. Yani digotin filan kesî bipirse wey sax e, va hatiye cem min, min jê re awa kir awa kir, baş bû hîn sax e re jê bipirse. Lê belê ew kesê ku bi wî dermanî em bêjin miribe belkî ya jî nexweşîna wî çareser nebûbe ew mînakane nedigotin. Ev jî vê ye derdixwe meriv nikare bêje ev ya wek xebateke laboratuwarî ye, hatiye ceribandin û ev nexweşîn bi vî rengî 100% çareser dibe meriv nikare vê bêje. Lewra ew baweriyên gel û bijîşkiya gelerî ji tecrûbeyê tenê pêk tên, ne ji lêkolîna û ceribandinên laboratuwarî pêk hatiye. Belê. Ez benî malûm e di meseleyên me zarokan jî em bêjin nexweşînên zarokan pir in. Tê bîra min di zaroktiya me de zarokên yên kurik porê wan dirêj dikirin û etek li wan dikirin. Kiras wan dikirin. Heta heta emrekî. Heta heft salî piranî, heftey salî. Di vir de meriz dinêre digotin jin ji bo ku ji nezera çavan biçek dûr bivin. Didê em bêjin kurik nesla dewamiya nesla wê malbatê ye. Wê hingê jî baweriya em bêjin ya nezerê zêdetir hebû, tesîr jî zêdetir hebû, çav hebûn. Li gel van yekan mirovên me ji em bêjin baw û bapîrên me tecrûbeyeke wisa pêk anîbûn. Di zaroktiya me de min gelek zarokan didît ku porê wan dirêj wek qîzika bû yan wan dişibandin qîzikan. Porê wan dikirin gulî. Belê. Digotin ew ê li heyatê bivînin. Belê. Heqeten jî yanî meriv encamê meriv dinêre û Di rewşê meriv dinêre me dibîne ku çareyeke di wê demê de çareyeke baş e yanî bi ciyê xwe ye. Lê hinek tişt hene mesela nexweşînên yên em bêjin ê zarokan hene dertên bi holê wek mîrkitok yanî. Belê belê. Van nexweşînên zarokan ê di dema zaroktiyê de ev kîjan bûn bi çi awayî dihatin tedavîkirin mesela li ser vê lêkolînek hate kirinê gelek Belê. Nêzika 30 40 heb nexweşînên zaroka me tespît kirin. Ji wan ê herî berfireh ku têne naskirin zerik, sorik, mîrkutok vana ê herî belawela ne û jê pê ve jî em bêjin serma, sitam jêr dibêjin, bapêş, piştî wêna em bêjin xweşîk peyda dibe. Di we behsa pordirêjkirinê kir, dîsa ez dixwazim vê bi baweriyê ve girêdim. Kesên ku me bi wan re hevpeyvin çêkirî ew wan bi xwe jî ew mînaka ku we gotî da didan destê me. Ew kesana hinek ji wan min jî dîtin. Yani hîn heyatê ne niha sax in. Digotin ku têrek heye ew têra tê tenê li zarokên kurîn yani zarokên lawik wan dikuje û ji bo ku em ji wî kesî bixapînin ya ji wî têrê em bijin ne kesek lewra tiştekî xêw e. Em bêjin wek hûtekî, wek canawerekî lê belê kesî nerîtî tiştekî çawa tiştekî xêw e dibêjin. Xeyalî ye yanî. Ji bo ku ew bê xapandin digotin ku çend tiştan biceribîne. Çi ne wana yek zarok wexta ku çêdibû ew pîreke ku zarokê wî çêbûne û tim mirine ew zarok çawa ku çêdibû ji destê xwe dirgirtin diran pîrekek dinê. Pîrekeke ku zarokê wê nemirine. Vê pîrekê ew zarok ji bin kirasê xwe re em dibên pîsik di vir de dixistê û di ber singa xwe re derdixist du sê cara. Digot ev zarok neyê vê pîrekeyê ê min e, ew zarok neyê vê pîrekeyê ê min e, ew zarok neyê vê pîrekeyê ê min e. Wisa digotin ku zarok ê wek ê wê bê hesibandin yan ew têra wisa bawer bike ew zarok neyê wê pîreke ku zarokê wê dimire neyê ê vê neyê û vê jî nayê kuşt zarokê wê jî em nakujin. Yani ew zarok ji bo ku li heyatê bîne. Ev mînakek bû, rêbazek bû. Rêbazeke din kirasên Wek ku gotî zaroka ê keçika lê dikirin, digotin ku lawika dikuje bira bêje ku qey viya keçik e. Belê. Em bêjin porê wî dirêj dikirin, kirasê keçika lê dikirin. Heta piranî heft salî, heşt salî ye. Lewra digotin piştî heft heşt salî êdî nema zarok xurt dibe, êdî nema zarok yani zarok kare xwe biparêze ji wî hûtî, ji wî têrî êdî namire. Rêbaza sêyemî jî ew zaroka eniya wan xaş Bi tenî em bêjin bi em bêjin rijî xat çêdikirin li ser eniya wan, li ser pişta wan, li ser milê wan çêdikirin. Digotin ku ev teyrê xêw tenê zarokên kesên misilman ên lawik dibe, winda dike, dikuje. Heger ku ev zarok wekî yekî ne misilman, ne em bêjin xeyrî muslim yani wek fille, wek em bi cihû, wek tiştekî din ne misilman were qebûlkirin ya jî wisa bê zanîbûn ew zarok ew ê bijî. Ji ber wî jî li ser eniya wî xat çêdikirin. Ev jî baweriyek bû ku digotin ev zarok ev ê bijî li heyatê bine. A sêyemî jî ev jî li nav civatê de civata me de hîn jî heye hinek kesan nav civakê de dibêjin ku cilê bi xwe ji wî yani dê û bavê zarok ji wî zarokê ku nû çêbû re heta heft salî cil û berk nedikirin. Merivên wan, kesên derdora wan, cîranên wan ji wî zarokî re cil dikirin, digotin ku ev zarok wekî ku neyê wan be. Bila ew teyr, ew tiştê xêw nizanibe ku ew zarokê wan e. Bila bêjin ê van kesê wa jê re cila dikirin, wa ji wî dixemilînin ya li wî xweyîtiyê dikin. Wisa dikirin ku ew zarok li heyatê bîne. Viya bi baweriyê ve girêdayî ye. Hinek caran bi ser ketine. Ku bi ser neketina ew bawerî û em bêjin ew kevneşopiya dermankirinê ya jî çareserkirina vê pirsgirêkê ew ê ji holê rabûne. Ji holê rabûne. Qey hinek bi ser ketine ku ew ê heta îro jî hatiye berdewam kiriye. Hocam tu wek hûrafê li vê meselê dinêrî, çawa dinêrî? Yanî mesela li gunda tenê ya em bêjin ya jî li ciyê ku modernîtê ya em bêjin şaristanî zêde nehatiye wê derkê ez van tesîra dibînim. Mesela li bajarê mezin tiştê wisa tune ne. Belê. Di vir de du alî hene yanî bi qasî lêkolînê ku me hatî me kirî du tişt derdikeve pêşî. Dermanên kurmancî îro jî hene. Di nav bajara de jî hene lê belê bi awayekî alternatîf tip yani tip bi alternatîf têne jî tamamlayıcı tip tamamlayıcı tip dibêjine heta hinek ji wan cûreyan em bêjin wek zîroyan wek hecamatê ji alî wezareta tenduristiyê ve jî hatiye erêkirin û doktor îro bijîşk dinivîsînin ya jî wek çûyîna avgerman qaplıca yanî ji alî wezaretê ve jî hatiye erêkirin û ji alî doktora ve tên pêşniyazkirin. Ev yek. A dudiya Rast e têkiliya wê bi zanîna kesan ve girêdayî ye. Çima berê derfetên çûyîna bijîşkên modern tune bûn. Tune bû. Lewra bijîşk bi xwe jî tune bûn. Belê. Çûn hatin gelekî zehmet bû. Em bêjin carna sermaya zivistanê, berfa zivistanê rê nedida civatê ku heta şeş mehan, heşt mehan ji gundê xwe derkevin. Di vê demê de bivê nevê mirov nexweş diketin. Ya ji cîkî diqelibiyan dişikestin, deverek wan dişikest, ya malê sermaye digirtin, ya em bêjin pîrek diwelidî zarokek wê çêdibû, yanî nexweşîn bi zaroka re peyde dibûn. Di wê derfê de, di wê demê de çareserî divê. Yanî lewra pirsgirêkeke tenduristî û jiyan yanî jiyan di xetereyê de ye. Li çareseriyekê digerin. Wê çi bikin? Nikarin xwe bigihînin bijîşkên modern, tune ye ya jî em bêjin derfet tune ye. Belê. Ji ber wê jî li çareseriyê digerin. Ev alîkî wê rast e. Xurafe di hinek cihan de heye. Lewra em bêjin ew bêtir dikeve alî baweriyê dibêjin mînakek ez dibêjim. Ne bijîşkî em bêjin keçikek di mal de dimîne ya jî ne di mal de ye temenê hinkî derbas bûye. Dixwaze bizewce dibê kevçiyê xwe bavêje ser xanî. Heger kevçiyê te em bêjin devê vekirî be li hewayê be wê qismetê te awa be. Heger ku em bêjin girtî be berjêr be wê awayekî din be. Vê baweriyek e. Çi dike feyda wê çi ye? Ew kesa em bêjin wexta ku kevçî devê vekirî dimîne heta demekê hilma wî kesî dertê. Bêhna wî kesî dertê hinekî sebir tê. Ji wî hawî de ez bi zanistiyê ve girêdirim. Lê tu belê tu bêjî tu kevçî bavêjî û tu sibê bizewicî tiştekî wisa ji tune yanî. Ew jî dibe xurafe. Ji ber wê jî meriv nikare bêje vêya sedê sed xurafe ye û sedê sed zanistî ye. Ez wisa difikirim. Ez benî tabii niha. Sedan zêdetir mesaj hatine min hinek mesaja rên te. Tiştekî ku ez jî meraq dikim heye ku gelek kes jî ez bawer im vê yekê dikin ku di herêma me de jî li berê dibû meseleya ji dev ji hev berdanê an jî jineka dinê ser jina dinê hewiyê de hanîn serê. Digote tê zaroka çênabe zaroka kur çênabe. Ya vêna zaroka kur çênabe. Sedema vê ye. Her tim keçik çêdibe yan jî çênabe. Çû yeka dinê dihanî bi awayekî ya jî bijî jina dudiyan de kurkek çêdibe ya jî belkî çênabe jî. Li ser vê yekê jî ku em zanin dermanê kurdî cûr bi cûr hene. Heta di tedaviyeka tibbê de jî hinek heval meval tê ku me lêkolîna ser vê programê min kir, hinek wan jî ji bo min hinek tişta hanî mînak hanî. Yani mînakên em bêjin yên cuda cuda test filan bêvan kirine û ceribandine. Dibêjin ser zam çend kesa hatiye ew kirinê encama wî baş e, ji vî re kurik hatiye, ji vî re îdê zarok çêbiye. Hocam di vê çarçoveyê de tu çawa dibînî? Yani hene zêde ewk em bêjin tedavî hebin kîjan in nizanim. Yan jî heqeten encam dane nedane ji ber ku ez bawer im gelek kes jê wê aniha li gor xeberdana te wê hereket jî bikin yani. Belê. Niha bîskadê jî me qal kir me got mesela du tişt in yek mudaheleyê tibbî û yek jî bawerî ye. Ew tiştê ku hûn dibêjin rast e. Di gelek kesan de em îro tiba modern jê dibe qisirlix. Zarokên kesan çênabin. Ji ber wê jî diçine doktoran em bêjin zarokên tupê çêdikin ya jî bi her rêbazên tibê ên nû hene hewl didin ku zarokên wan çêbibin. Hinek bi ser dikevin hinek jî nakevin. Berê jî ew nexweşî nebû. Berê jî kêm zêde hinek kesan zarokên wan çênadibû. Jê re digotin kordunde ye. Heger ku ew kesa carekî du carê zewcî sê care zewcî zarokê wî çênebû û wer ma Jê re digotin kordunde ya jî korocax e. Îca mesele nêrîna civakê ji vî alî de hebikê zayendparêz e yanê aliyê mêran digirt. Ji wan tir bû ku nexweşîn pirsgirêk di jinê de ye, heger ew mêra carekê din bizewce jinekê din bîne, ew nexweşîn bi vê jinkê re heye ew jinka zaroka nikare bîne ya jî zaroka tîne tenê yê keçik tîne ê kurê nayîne jinekê din bîne wê kurê wê çêbin. Vê tenê baweriyeke û li gorî min xurafe ye. Ji alî wê de cîkê wê tibê de tune ye. Belê. Yanî ku ew ê zarokê kur bîne ya jî yê keçik neyne ya jî yê keçik bîne yê kur neyne ev tiştekî xurafe ye. Lewra vê îro jî kêm zêde hîn tib negihişte wê astê ku zarokê ku çê bibe ji hev veqetîne ka wê zarok lawik çê be ya qizik çê be. Ev aliyek. Aliyê din milet li çareseriyê geriye rast e. Bi taybetî jî ew derman li ser pîrek hatine bikaranîn. Bi qasî ku min lêkolîn kirî piraniya wan ew kesê ku ji xwe wan hekîman in bi ji wan pîreke derman dikin ji xwe pîrek in û wan jî dibêjine ku pîrek serma girtiye gumaneke mezin, malzaroka wê serma girtiye ji ber ku malzaroka wê serma girtiye hêkê wê baş naxebitin, hêkê wê bi cî nabin ji ber ku hêk bi cî nabin jî zarokê wê çênabe. Çi dikirin berê? Digotin sîtileke mezin em dibên beroş. Sîtileke mezin ku ê berê ji bo mehserê wan jî dihate bikar tanîn. Sîtil tanîn av dikelandin, hinek ka dixistine nav wê avê. Ew em bêjin ava tam germ dikirin. Piştî ku hebikî siyar bû têreke ku însanek karibe nav de rûne, ew pîreke di nav de diran rûniştandin. Kevrek datanî serê ya jî di nav de raste rast rûdinişt. Serê wê pîrekê jî dinuximandin. Digotin bira baş xwîdan bide. Heger ku baş xwîdan bide û piştî ku xwîdan da pê ve rabe here cem mêrê xwe here nav ciyê xwe, wê Xwedê ku zarokekî bide wan. Vêya ceribandinek bû, carna bi ser diket carna nediket. Lewra çi ye têkiliya sermagirtinê û nexweşîna û çêbûna zarokan û nebûnê ve jî heye. Ew ci rêbazek e, ceribandin e. Keseke din ku ez çûm balê min pê re hevpeyvîn çêkir, digot ez dermanekî bi xwe çêdikim. Giye filan mêwan çê dike. Belê belê hinek behsa hinek tiştan kir min got tu çawa dixwazî yani vî dermanê tu bi çi çê dikî? Got ez ê ji te re bêjim ez ji çi û çi çê dikim lê belê ez gişa nabêjim. Min got çima nexwest bêje. Got ez masiyê zer ê alabalix ku jê re dibêjin ji ji Surgê yani navçeyeke bajarokeke Malatyayê ye. Ez ji Surgê masiyê zer tînim, wan spî dikim, qaşilê wan derdixim, qaşilê wana şep, hinek şep û hinek nizam dermanekî din yek du hebê dijî gotin ku ez vana tînim nava hev de dikutim, amade dikim. Pîrek dide ber xwe heta çendekî dixin nav pacikekî û bi xwe ve girê dinin, bi doxina xwe ve girê dinin ji bo ku em bêjin ew winda nebe. Heta çendekî bi pîrekê re dimîne, paşê ew dihele di nava laşê bedena pîrekê de. Piştî ku ew heliya pê ve Xwedê zarokê wan çêdike, zarok dibe ji wan re. Min got dikarî formîla wê ji min re bêjî ya ji wê dermanê ku te çêkirî nîşanê bidî? Got ez nikarim bêjim, ez naxwazim bêjim. Min çend kesê din jî ku wan dermanan tedawî dikirin min ji wan xwest bêjin û vî dermanê nîşanê bidin ez jî bibînim. Wana gotin em naxwazin bêjin. Di vir de jî hebikî têkiliya wê em bêjin wan kesan ku dixwazin aliyekî wan ê nepen, aliyekî wan ê veşartî bimîne da ku karibin hunera xwe em bêjin zenaetê xwe bimeşînin. Yan jî aboriya xwe bimeşînin. Ya jî aboriya xwe bimeşînin. Yanî aliyekî wê ev bû. Aliyê din jî ji ber ku pîrek bûn fedî dikirin ku her tiştî ji min re bêjin, eşkere bêjin. We got derman hene, hene vêyayê herêmekê, hinek herêmên din jî em bêjin hinek giya bi pîreka didan xwarin. Digotin filan filan giya hûn eger bînin bixwin wê zarokê we çêbibe. Belê. Carna bi ser diketin û pirî caran jî bi ser nediketin. Ser rast bêje. Belê. Hêjê min hinek Min jî lêkolîn kir yanî min bi riya telefonê min xwe gande hinek kesan min got ka hûn dermana bi çi bi çi awayî bi kar tînin ji bo kîjan nexweşînê bi kar tînin. Ustas ewkek ji min re derket em bêjin encamdayînek ji min re derket. Ez dixwazim van yekan jî em hinekê binirxînin bê ka çawa ye. Kekê Cevat karî em wek bêjin fotrafê me ê ku me hazir kiriye em wan deynin. Xweşan tabî mesela gelek giya û nebat Ji bo gelek nexweşîn û dinê belkî bölge bölge ya jî em bêjin gund bi gund. Diguhere rast. Belkî biguhere. Mesela em jê re dijin gezgez. Min telefon nêzîkê 15 20 kesa kir. 15 17 kes wan hebûn. Belkî li gor weke em bêjin lêkolînekî asteka hindik be. Lê evan kesên ku zêdetir jî heman tiştê gotin. Mesela bêjin gezgez kê re ba û bawesîr û Pençeşîr mesela te gava cî te bas kir te got mesela dermanê pençeşîrê heqeten e gelek kêm e lê gezgezk jî tê bikaranînê wisa dibêjin yanî li vî alî jî mesela helizê ez binî. Ez karim zer van tişta bêjim. Mesela li herêma Çelîkanê ya Semsûrê ez bi hinek kesan re axivîm. Ew wan kesana hem her sê gotinê ya gotin bi taybetî jî ji ser bayê kesekî mînaka serpêhatiya xwe ji min re got. Got ez li nav erd bûm. Ez dixebitîm ku bi carekî ve canên pûç pûç ji çokê bercê nema min karibû xwe rabim ser xwe. Min hewl da min çare nedît. Min got ez çi bikim çi nekim. Min got canê min dixwire û em bêjin wek ceyran tê re diherike lê belê pûç e nikarim rabim ser xwe. Got min dora min gezgezk hebû em cem me dibêjin gezo. Belê. Gezgezk hebû ku min xwe tazî kir û min jê kir û min canê xwe da. Min wisa da ku ji xwe tev striyê hûn dizanin. Canê meriv gelekî dixwirîne û dêşîne. Got canê min tev sor bû hinek ciyan jî xwîn bû. Got qederê 15 20 deqa ez wisa mam û paşê min hinek jî lê şidand û min car da ser de şalwarê xwe li xwe kir. Tevî wî gezgezkê ez hatim malê. Êvarê min derxist heta serê sibê ew sorbûna canê min derbas bû. Ji wê rojê heta niha Êdî bi min re pirsgirêka bayê û şewatê nema. Maşallah. Ew kesê ku min pê re hevpeyvî kirî jî got wexta ev serpêhatî bi min re çêbû ez qederê 45 salî bûm niha jî nêzîka 75 salî 80 salî ye. Û tu ba û filan mêvan pê re tune? Na got şukir ez ser xwe me wal qehwê rûniştibû sohbet dikir bi hevalê xwe re. Yanî lê belê meriv nikare bêje 100% tenê Wisa ye yanî tenê ew e. Lewra dibe ku ew Nexweşîneke em bêjin demkî be jî bi wî re peyda bûbe, ji bo wê kêliyê tenê peyda bûbe û ji ber tiştekî din be jî. Belê. Ya jî dibe ku cûreyên nexweşîne bayê hebin, bayê ku ji ber fitiqê çêdibe, bayê ku ji ber em bêjin sêrî çêdibe, pirsgirêkeke mêjî hebe çêbibe, bayê ku ji ber nexweşîneke din çêbibe, meriv nizane ji ber çi ye. Lê belê dibe ku ew giya ji bo wî kesî bibe derman yanî. Belê. Mesela hêjayê min heliz jî heye. Ji bo laşê meriva min gelek kesan geriya ku mesela Tu tu rehesiz yanî tu wisa bêhal î, tu wisa bêhuzûreka te ye. Yanî laşê te diêşê. Erê. Tu nizanî çi ye. Tu bi mane nakî. Belê, belê. Nizanî çi ye. Got heliz ji bo wê tê bikaranînê. Tab heliz giyayek heqeten jî li herêmê jî tê bikaranînê. Belê. Fotrafekî me din heye hevalê min ka em dikarin vî fotrafê xwe em biguherînin. Hêjayê min wisa rêbaz hene, wisa rêbazên cuda hene. Yek jî min mesela ji dayika xwe ye. Herdem ciwan li herêma Farqînê. Belê. Li cem me ezbenî wisa em bêjin di şikeftan de ya jî ciyek wisa zêde tav nabîne. Qet tavê nabîne. Ya jî qet tavê nabîne. Ciyê rutûbet zêde ye li wê derê giyayeke wisa ye. Diya min radikir wana wextê ku ez zarok bûm min çû wana radikirê ca ciyê bilind meriv xwe nagînê jî yanî. Me wana ew dikir û wana hişk dikir tu dixiste nava avê dikeland û ava wê dixwar. Digot kurê min. Ji bo gurçika baş e. Ji bo gurçika baş e. Rast. Subhanallah. Ji bo gurçikan mîde baş e. Ji vî giyayê re cem me dibêjine giyayê Fatma Neviya. Fatma Neviya. Yani Nebî pêxember ji xwe Fatma jî qîza wî ye. Dibêjin yani bi wî navê tê navkirin. Di kaniyan de di kaniyên ku di wek şikeftan de ciyê kûr de çêdibin û di wek we gotî qet tav nabîne di wir de çêdibe. Li cem me jî tê bikaranîn. Dîsa kêm zêde bi heman ji bo gurçika lê belê ji bo îdrarê me nizanibû li herêma nayê bikaranîn. Ew jî qîvar e. Sitrî wê dihate bikaranîn û hinek ciya jî dikelînin ji bo şekir nexweşîna te ji ber ku giyakî tehl e ji bo nexweşîna şekir jî tê bikaranîn. Gelek giyayê dijîn hûn karin biguherînin Belê. ew kêwan. Em dikarê evîna jî biguherînin. Ez belê di vir de min min çi dî xwe tê ku min telefonê bi xwe gan da van kesan. Min vana hinek nîşaneyê bijîşkê me yê ku li mesela Xalid Xoce heye, Xalid Demir profesor e. Min nîşanê wî da ku ew bi xwe bi aweya ge ew kê em bêjin laboratuvarê lêkolîna van yekan jî kirine, teşhîs li serê danîne. Tabii ilmeke niha wek me goye yanî hem tamamlayıcı tedavî ye ji em bêjin Hekîmê Loqman jî tê bikaranînê. Mesela Merwend li dîsa herêma Diyarbekirê, Farqînê, Sasonê, Qulpê, herêma Batmanê jî hinek ciya Merwend zaf tê bikaranî. Min kî geriye gotiye ji bo tansiyonê ye. Tansiyon û tansiyon tansiyon yan şekir jî. Şekir rast e. Merwend cem ejêr bên teelî Giyakî pir teal e. Wek yanî ji em bêjin meriv hebekê team bike ew tealiya wî bi saetan ji devê meriv derbas nabe. Li gorî baweriya civakê û hinek ji alî wê tibî jî heye tiştên teal bandora şekerê canê meriv kêm dikine. Belê. Ji ber wê jî tealî ji bo wê tê bikaranîn. Tealî ji bo tiştekî din jî tê bikaranîn. Li herêma Semsûrê ji bo ku zarok ji şîr bibe yanî zarok êdî mezin bûye êdî diya wî naxwaze şîr bide wî. Wê tealiyê hinekî dixine nav avê Piştî demeke kin ew ava teal dibe. Dayik hinek ji wê ava teal serê pêsirê xwe dide û hînge pêsira xwe dide devê zarok. Ji ber ku devê zarok teal dibe, zarok nema dixwaze şîr bixwe, nêzîkê diya xwe nabe, ji wê pê ve ji wê ewkê xilas dibe. Yanî nema êdî şîrê diya xwe dixwaze. Û kevirekî teal jî heye. Ew jî dîsa ji bo ewkê tê bikaranîn. Ji bo ku dayik ji zarokê xwe şîr bikin tê bikaranîn. Ew kevira jî dîsa dikeve nav avê, teal dibe. Dayik serê pêsîra xwe dirin û zarok wî hewî ji şîr vediqetin. Subhanallah tiştek ecêb e ya. Simaq bi rastî jî gelek yanî nav xwarina re tê bikaranîn lê belê ji aliyê tenduristiyê ve jî tiştekî pir baş e. Ji ber ku tirş e bandora ewkê kêm dike cardin. Bandora tansiyona bilind dadixe jêr. Kêm dike. Em bêjin ewka mirov îştaha mirov hebikî vedike. Ji ber tirşbûna wê vedike û ji sermayê re jî we gotiye bronşît û ji bo em bêjin bademcikê û qirikê nexweşînên qirikê sermayê hemû baş e. Kesê ku me pê re heypevîn kirê dibêje ku simaqê û hinek xwê di nav hev de hinek av têxin ser bikelînin wê ava şor yani wê ava şor û tirş biparzînin rojê sê çar cara wê avê di devê xwe werdin. û birjîne tûkin erdê, hem nexweşîna ku ji ber sermayê hatiye em bêjin kulê ku ji hundirê devê mirov derketî wan kula dikevîne baş dike û hem jî dîrencê dide mirov e mirov ser xwe ve tîne. Ez benî tiştekî balkêş e mesela nizam ser lêkolînê. Lê belê di wir de ji ber obezîte hebikê di wir de ez ew kim yanî. Belê. Ez bawer nakim ku îşteha mirov digire bere bereve jî ye îşteha mirov vedike. Îşteha mirov vedike. Ez benî niha Belkî te jî dîtibe ê ku ez van giyaya bi kar tînin ya jî em bêjin van dermanê kurdî bi kar tînin zêdetir pîrek in. Belê. Yani em bêjin insan me em bêjin mixabin ya jî em bêjin ev rastiyek e ya jî ser wan tê ceribandinê ya jî ew dizanin. Mesela em xwa min heye, diya min heye, em bêjin derdora ê ku kî telefon kiriye, kîjan telefonê zilam kiriye gotiye wela jî xanima min zane. Rast. Yani meriv dibîne ku xanim zêdetir van nexweşînan ya jî em bêjin van nebatan bikar tînin û zêdetir ew jî diçin nexweşxanê. Ev jî rastiyek e yanî ha. Ca yanî Ser vê meriv kar çi bêje yanî mamosteyê hêja mirov yanî mêr ez bêjim bêtir bi jiyana derve ve têkildar in. Bi karên aboriyê ve têkildar in, bi civatê re karên civatê dimeşînin, diherin qehwê em bêjin. Yanî Bala xwe zêde nadin ser gihandina zarokan. Û ji ber wê jî him ji alî fîzîkî ve em bêjin nexweşînên mêran ji ber ku mêr li derve dixebite dijî nexweşînên wî yên ku ji ber em bêjin rûniştinê û em bêjin xwarina zêde pêk tên li cem zilaman hinkî kêmtir in. Pîrek zaroka dema ku xweyî dike mezin dike zarok nexweş dikeve dayik li ber serê wî disekine. Dayik hinekî jî ji mêran bêtir bi şewat in, bi zîz in, dilzîz in ser zarokê xwe, bi ser wan ve dikevin, bi wan ve mijûl dibin, ji ber wê jî li çareseriyan digerin. Ew çareserî çi çêdike? Meraqê pîreke re çêdike, bi jinan re çêdike. Jin jî li çareyan digerin ji ber wê jî zanîna wan meraqa wan li ser bijîşkiya gelerê zêdetir jiyan verin. Ez wisa difikirim û min wisa dîtiye. Fotrafê me hinekî dijî KK Cewad em dikarin fotrafê xwe biguherînin. Ava Sûsê li Diyarbekira me di nav û dengê Nav û dengê rast. Lê yekî Stranê wê jî hene. Stranê wê jî hene. Yekî min di YouTubeê de dîtibû yekî Îngilîz ji Îngilterê hatiye hatibû û ava Sûsê didanê û tê ku ava Sûsê dixwar û dikete erdê rûdinê xwe vana yanî ji ber ku heyata xwe tiştekî wisa carekî yekemîn dixwe. Belê. Û tesîreke bandoreke wisa em bêjin şok lê tê kirinê. Piştî vê yekê ew radibe ca ewî radike wê ava Sûsê dibe Îngiltere ca vîdeoyê wî dewama vîdeoyê hene ew jî dide wan. Di dawiyê de lêkolîna wî dike ew bi xwe lêkolîn dike û encama gelek encam dertên. Min ji hinek jî ji wan encama min girte mesela ji kezebê re, ji pişikê re, şekrê re, urserê re, bedewbûnê re. Tişkî ew bi xwe mesela yê Îngilîstanê wîna Ew yekî gerok e yanî. Ew bi xwe dibêje ew radike ava sûsê û ser çavê xwe her tim. Dibêje ji bo bedewbûnê ew ke fotrafa jî muqayese kiriye fotrafê xwe û em bêjin yê par û pêra yên îsa muqayese kiriye gotiye ka binêrin ez bedew me saya ava sûsê yanî. Belê. Ev jî tiştê balkêş e yanî. Hinekî alî wî tevî reklamê heye di wir de. Elbet yanî. Ji ber ku meriv nizane bedewbûn tenê bi ava sûsê çêdibe ya jî em bêjin bi ava sûsê her kesê ku vexwe ew ê xwe bade be tiştekî wisa. Hevîkî wisa em bêjin alîkî wê spekulatif e xapandinek belkî tê de çêbibe. Lê belê tiştekî her duye jî hem ji bo berû belot em ceme dibên berû û ava sûsê jî û hemû giyayên din jî bi rastî. Tiştê wan ê herî balkêş yanî daha doğrusu herî girîng çi ye xwezayî ye. Yanî aliyekî tiştekî kîmyewî di nav wan de tune ye. Tiştekî çêkirî di nav wan de tune ye. Ji ber wê jî rast e dibe ku alîkî mirov xira jî bike. Em bêjin kesekî ku nexweşîna şekir pê re hebe ku ava sûsê vexwe li gorî fikra min ji ber ku şekir ji xwe tê re pir ew ê şekirê wî kesî zêdetir jî bibe. Belê. Lê belê kesekî ku em bêjin kêmaniya wî şekir hebe ew ê ji ber ku şekirê canê wî temam bike jê re belkî baş jî bibe. Belê. Divê meriv vî hawê bi vê nêrînê bifikirê. Belo tal in ji ber ku tiştekî tal e ji bo ku şekirê kesê ku şekirê wan heyî şekirê wan hebikî dakeve baş e lê belê Em zanin ku berû bi mirova re qebzê çêdikin. Qebzê çêdikin. Yanî em bêjin herekbûna sîndirima canê mirov kêm dikine. Ji ber wê jî kesê ku pirsgirêka wî ya em bêjin sîndirimê hebe ku bi ser re berûyê bixwe ew ê nikaribe derkeve derve pirsgirêka wî jî zêdetir bibe. Lê belê îsala wî hebe ew ê feyde bike jê re. Fotrafekî me em fotraf dikarin em biguherînin fotrafekî me dijî heye. Papatya, beybûn. Beybûn, belê. Çîçek mast. Çîçek mast yan jî em jî dibêjin. Li vê derê jî tolik heye. Tolik heye. Ez bêne mesele tolikê jî heqeten her derê çîrokek heye ya. Belê rast. Ne? Belê. Li ser beybûn yani ew wek çaya wê ava wê tê bikaranîn bêtir ji bo sermayê tê bikaranîn û em bêjin wek wek gotî nexweşînên cine zarokan ji bo gazê jî tê bikaranîn ji berê ji bo gazê bêtir ew biskadilê me behs kir wek got merwend ya talî jî tê bikaranîn dilopek tenê dixine nav avê wek kevçiyekî çayê rojê sê çar dilope dirine zarokan baş e û ji bo em bêjin pîrek jin ji bo xweşikbûnê bedebûnê jî çiçek mast tê bikar tînin hinek wan hiltînin ava wan pê ser çavê xwe dişûn bikar tînin tolik jî gelek nexweşînan tê bikaranîn tiştekî encamekî giştî heye di vir de çi ye kesên ku bi xwezayê re rû bi rû dimînin di nava xwezayê de dijîn him bi tecrûbeyên xwe hem jî bi tecrûbeyên kesên ku berî wan jiyane û ji wan re hatiye gotin sûdê werdigirin û bêtir tiştên derdora xwe, nebatên derdora xwe ji bo nexweşînan bi kar tînin. Di vir de hîn belkî ew wêne dernekevin hinek heywan hene, lawir hene. Ew jî ji bo nexweşînan têre bikaranîn. Me em bêjin wek zîro, wek kevcal, wek jijo, wek şîr, affedersin şîrê kerê. Tê bikaranîn. Îro şîrê kerê em bêjin hinek ciya de wek ewkeke sanayiyê jî tê bikaranîn. Tiştekî dibê pir tenduristî re pir baş e tê bikaranîn. Lê belê tiştekî bala min kişand. Kesên ku nexweşînên giran derman dikin, tiştên ji rêzê naxwazin bikar bînin. Tiştên ku her kes dizane naxwazin bikar bînin. Tiştên hinekî bi xof, tiştên ku hinekî gihandina wan Zehmet. Zehmet be wana bikar tînin. Ew jî dibe ku rast be Jiyane 100% alîkî wê ilmî hebe lê belê lêkolînê wê me nekirine em nizanin. Lê belê dibe ku jî ji ber ku her kes negihêje qîmeta wî dermanê ku çêdikirine zêdetir be. Belê. Wê ya tê bikaranîn. Mînak ez ê bêjime ji bo nexweşîna gurçikan şeytanok yanê salyangoz. Ew kê wan bi kar tînin, nêzîka 20 hebî bi mistekê em bêjin, tînin dixin nava avê, hinek lîmonê bera ser dirin, piştî çendekî disekinînin, ew şeytanokana dihelin, qaşilê wan dihelin wek qaşilê hêka. Dihele, dibe av, Vê avê em bêjin bi zikê birçî çend cara vedixwin, dibêjin ji bo kevirê gurçika pir baş e û kesên ku min bi wan re hevpeyvîn kirî gotiye min ev derman bi kar anî ez pê baş bûme jî hebû. Ya jî em bêjin mihar tiştekî pir balkêş e meriv newêre lê mezeke gelek kes ditirsin nêzîkî bibin lê belê em bêjin ew key miharan qaşilê miharan yanî çermê wan e ji bo çareserkirina hinek nexweşînan hatiye bikaranîn. Mînak mesela Di vir de Bêtir ji bo ê derbê, derba guleyan, derbên din ê hatî bikaranîn. Mesela mihar tiştekî din jî min xwest ez bêjim. Kesên ku mihar pê vedayî tedî ji ber ku mihar jehrî ne pir gelek cinsê wan, gelek cureyên wan a. Mirov wan dikujin di demeke kin de tevlî xwîna wan dibû û wan dikujin. Berê li herêma me hin kes hebûn ku ew cihê ku xwîna yani mihar dev lê kiriye Hinekî di xwîn dikirin û bi devan ew xwînan dimijandin, tifê erdê dikirin, paşê hinek şîr dixistin devê xwe, di devê xwe werdiran devê xwe pê paqij dikirin û car didirjandin, sê çar cara ew xwîna dikişandin digot heta xwîna paqij hatiye ez ê wê ji erê bikişînim. Bi rastî du tiştê vê hene, yek ew kesê ku zanibe mar bi yekî vedayê û devê xwe têxe wî ciyê ku mar pê vedayê wê ji erê bikişîne devê xwe, divê kesekî pir wêrek be. Ku wêrekiya wî heta heta tune be, em bêjin ne cîkê zêde be, qedekê bilind be, nikare devê xwe têxe wê ji erê bikişîne. Ev yek. A duduya, ew ji era ku hatî kişandin û tifkirin pê ve ku şîr xistin devê xwe, şîr di devê meriv de qusiya, ew tê we wateyê ku bi rastî jî ew ji era Tiştekî gelek yan ew mihara miharekî jehrî bûye û jehreke gelekî xedar e ku dikare hundirê em bijin di sê çar saniyeyan de kêliyeke piçûk de wî şîrî biqusîne. Ew jî derdixe pêş û gelek kesên ku bi wî rengî baş bûne jî hene. Mînakeke ji min re hate gotin ez dixwazim we re parve bikim. Ew jî hinekî ji ser parastina xwezayê û bi ew kêfa Bi girêdana mihara ve mesela devlêkirina mihara ve girêdayî ye. Pîrekek ji min re behsa yekî kir got du heval in. Bi kurtasî dikarî bas ke ez bi kurtasî wextê me ji hindik ma ez binî. Ji gundekê diçin cihekî gundekî din di ber çemek re derbas bûn berê aşê avê hebû. Bi avê dixebitîn. Kûsîk li keleke rê tenişte rê mirov Ew kesa em bêjin ji xêrnexwazî yan jî em bêjin ji muzirî ningê xwe li kûsî dixe davêje avê. Hevalê wî jî dibê te çima avê te avê dibe ew kûsiya wê here dikeve aş wê tevlî arvanê xelkê bibe û wê nexweş bibe yani him tama arvan nexweş bibe him jî biherime ew arvana te çima wer kir him jî wî kûsî guneh yani ew kûsiyê pere perçe be. Ew guh nade wî davêje. Hinekî di diçin mihar wî kesî ve vedire. Ew hevalê wî jî bawer nizane yani derman wêrek ne wêrek e jî û nikare wî nexweşînê derman bike. Wî hevalê xwe dire ser milê xwe heta digîne gund ku wî kesî derman bikin mixabin ew kese bi rê de dibire. Belê. Kerem. Ez vê mala te ava be. Avatir. Gelek gelek spas dikim. Heqeten ev ê mijarê muhîm e. Ez bawer im wisa Hinek kêmasiyê me jî man yanî ji ber ku gelek mijar û em bêjin tedaviyên cuda cuda li bölgeyê jî tê kirinê. Hêvî dikim em ê programeka dijî li ser vê yekê em ê çê bikin. Wextê te jî hebe em ê wextek jî dijî em ê ji vê yekê de veqitin ji ber ku gelek mesaj jî hatin. Me yekî jî bersiv neda ve temaşevanê me jî heqê xwe helal kusura me efû kin ji ber ku mijara me cara yekê me ser vê mijarê xeber da. İnşallah em ê careka din em ê Ev carjê me pirsiya bibersivînin. Mala te ava bez bin. Gelek gelek spas dikim. Doktor Tekin Çiftçî îro mêvanê min me behsa dermanên Kurdî kir. Hefteya were roja şemiyê saet di nihan de dîsa zê li hemberê we bim. Heta wê hingê bînin xêr û xweşiyê de. Xatirê we.